Belê temaşevanê ca bêguman ev hêrişe cara yekem nîne. Bi dehan salên derbasbûyî eger em bêjîn 20 25 salên derbasbûyî ev deverên sinûrî rewşan gelekî tevlîhev e bi sedema şerê di navbera artişa Tirkiyê û PKK bêguman di van çiyaran de berdewam xelk dibe qurbanî xelkê sivîl. Nek tenê ew rewşa li Zaxoyê ye, li sinûrê parêzgeha Duhokê bi giştî parêzgeha Hewlêrê heta îdara serbixwe ya Raperîn ji bîra we ye ku otombêlên hawlatiyan bi temamî dihatine şewitandin, bi temamî aîlet hatine ji nav birin. Bi sedema vî şerê êdî ev prosesa niha bi awayekî metirsîdartir dest pê kiriye. Cihên ku xelk lê ye li pêş çavê her kesekê geşkaran jî dikene qurbanî. Êdî karvedan niha hene, karvedan dibe cidîtir bin li pêştir jî. Ji ber ku êdî rewş vekêşa. Bedirxan Zawîteyî çavdêrê siyasî ji Duhokê digel me. Kak Bedirxan dem baş e. Ev e cara çandê em vê rewşê dişopînî bi hev re. Niha tu dibînî jî astê tundiyê gelekî hestiyar û metirsîdar e. Êdî karvedan jî hene. Gelo ew bûyera vê carê qewimî li çav bûyerên derbasbûyî ku berdewam bayekî dramatîkî ev bûyere hene. Tu çawa dibînî yanî vê carê tu dibînî fiîlen wê helwîstekê wisa hebe êdî hinekî ev rewşe bête xafkirin? Silav kak Hekar bo te û bînerê Key 24 carê ev e yekem car nîne û devê şert kefte di deverekê de ku sinûrê yê Iraqê digel Tirkiya bi taybet jî yekem bijîn sinûrê Herêma Kurdistanê ku bi dirêjayiya 367 kîlometran e her ji sinûrê di navbera Herêma Kurdistanê û Sûriyê û Tirkiyê bigire heta tu çiye Xala hevbeş navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiye û Îranê de ku dibîte 367 kîlometr û berdewam ev e bo pitirî 20 sala 25 sala şer di van devera de heye û ev e çendîn car e jî ev cure hêrişe têne encamdan û xelkê sivîl bête qurban. Lê ev karvedanê di vê carê jî bo hindê vedigerine ve ku carê rewşa Iraqê bi rengekî ye ev karvedanê te pitir Girêdayî rewşa Iraqê jî kin, lê bi vî rengî demê sivîl bêne qurban, bêşik karvedanê yê herêmî û nîvdewletî tundtir lê tên, lê bi dîtina min ew karvedanê te derbasî û hindê nabin ku helwîseke cidî beramber Tirkiye bête wergirtin, çunke ew rewşa nû ke cîhan di bi giştî toj bûyî di şerê Ukrayna û Rûsyeyê de ku rolekê Tirkiyê berçav di navbera her du welatan de heye û ew rewşa nû ke Iraq tê de derbas bît û deverê bi giştî li vêrê de tê de derbas bît. Hîç rengekî ew ê amajê nadet ku helwîstekê tund beramber Tirkiye bête wergirtin. Lewra jî ew ew kiryarê tane ew şerê henê çend berdewam bît xelkekî sivîl yê bête qurban û demê şer jî li van devera de hebît bêşik qurbanî jî yê dîfraheng helwîstê Iraqê an yê welatên Kendavî tiştekê yê nî nîne. Li deverê astê şer gelek dijwar bûye. Pêştir li çiyaran bûye, li kuratke çiyayan bûye, li ser sinûran bûye. Êdî ev devere ji xwe bi sedema vî şerî vala bûne, bi dehan sala vala bûne. Lê ev şere kevket qolayiya van deveran de, van sinûran de, kevket nava cihên avedan de, kevtiye nêzîkî qeza û nahiyan. Yanî niha astekê metirsîdar derbas kiriye û hêriş bi balafirekê du balafiran nîne, gelek caran bi dehan balafir radibin. Û bêguman ji aliyê PKK jî ve teqelê tê kirin. Yanî rewş gelekî tevlîhev e. Ke hata bo vê rewşa niha yanî pêwîst e çi bête kirin gelo tu çi hat bînî? Mixabinî vedibêjim. Yanî ev e careke nîne bi navê cuda cuda Tirkiye operasyona li van sinûra diket. Çendîn cara, dehan sal e Hikûmeta Herêma Kurdistanê Serkirdayetiya Kurdî beyannama bi vê çendê derdiket û helwîstê xwe fermî diyar ket ku ev e şereke em çi teref nînîn tê de, ev e şereke girêdayî navxwe ya Tirkiyeyê, kêşeke girêdayî navxwe ya Tirkiyeyê. Lê demê xelkek bo qurban jî me helwîstê Bexdad dît û ê van welata helwîstê dixapînok bûyne, çend beyannameyek bûyne ne zêdetir. Yanî di vê çendê de xoya dibîtin ku ew karvedanê di Iraqê, Di wê çendê de jî rasterast nînin anku jî beramber herêmê helwîstekî wê bi rengekî bûye û demê bîte babetekê diyê girêdayê Iraqê helwîstê wê bi rengekî de eger ne Iraq her destpêkê çiya rêka civata emnahiya nîvdewletî skalayekê tomar ketin dijî van layanê heye ku şer îne di sinorê Herêma Kurdistanê de ku heta nûke beşeke ji Iraqê ku helwîstekî wergirtî û biryareka civata emnahiya nîvdewletî Sinorekî bo vî şerî danî. Lê demê eve hemî 15 sala nehatiye kirin. Taze cîhan tûşî qeyraneka dî a dijwar boye. Carê tu vê lawaziyê ve neşêy civata emnahiyê bişêy. Razî key biryareka vî rengî ya tund dijî Tirkiye û çalakiyê pkk ku di zorbe here zor a van welatê têketiya Ewropa de û welatê zilhêz de ku di lîstê tîrorê de ku ku bişêt biryareka vî rengî wergî çikî amaje diyar in ev ku hevdanê di nûke cîhan tê de derbas bît. Ew şerê henê em em eger derî vê hebît kak hekar eger pîçekê li mêjûyê bizivirîne ve. Li sala 1924 rêkeftinek navbera Brîtanya û Tirkiye hatiye kirin bi rêkeftina Enqere bo destnîşankirina sinora. Li sala 1932 yê Tirkiye îtîrafê bi sinorê Iraqê kiriye Pîlayat Mûsil ve ku êdî bi rêkeftin ev çende hewe vê rêzê lê bigirît. Lê li sala 1983 hikûmeta Iraqê li serdemê Sedam Husênî rêkeftinek gel Tirkiye kiriye ku maf dayê bi bihaneya şerê pkk 10 kîlometre bite Di sinorê yê Iraqê de. Ew rêkeftina her sala mabeyna 1988 û 1989 û notê hate rast vekirin bo 15 kîlometre. Malikî li sala 2007 hewl da bi rêka Wezîrê Navxwe ya Iraqê yê wî demî ku Cewad Bolanî bû, hewl da ku vê rêkeftinê rast vekin bo lawazkirina Herêma Kurdistanê. 30 kîlometre heta 40 kîlometre wê delîvê bidete Tirkiye bihana parastina navxwe ya xwe şerê pkk bite Di qolayiya ya ya axa Herêma Kurdistanê de Tirkiye jî ya mifayî ji van rêkeftina dibînîtin. Belê belê kak Bedirxan mebesta min ser inca te bû ev birandê mêjûyî rabkêşin. Ji van kavdana dibînît. Belê. Min dîbeytek ser rewşê hebû beriya çend rojekan diktorekê kesayetiyekê ku ku pispor e li siyaseta Tirkiyê behsê rêkeftina Luzan dike ku Îsmet Înonu wî demî nûnerê Tirkiyê bû li Luzanê 1924 bû 25ê Digel aliyên peywendîdar nîqaş kir sebaretî parvekirina deverê. Ew dibêje giring nîne wîlayeta Mûsil ya giring ew deverên çiyayî ye, wan deverên çiyayî bidene me, ew dever stratejî ne. Vê gavê be kengî be çavê me li wan deveran hene. Cihê giştserincê eve ye. Li wê deverê 25 sal e aliyekê Kurdistanî ku xwe bi aliyekê Kurdistanî dizane ku pkk li wan çiya xwe asê kiriye, berdewam bi keleşê êrişê Tirkiya dike û hecetê dide tê û Berdewam têt û têt û têt. Ew jî li dîvra her tên. Tu vê çawa dibînî gelo? Ev heceteya mantiqî ye? Bo xelkekî aşkira bûye ka meremê pkk û dirustbûna pkk û cimocolê pkk û siyaseta pkk û şerên pkk bo çi merem in û çi merem li pişt in û kî ne pkk bi kar tînin. Ev bihana henê ser astên yê herêmatî û nîvdewletî jî bi bihaneyeka ya bêbinema tê teqelemdan ku eve kêşeyek nîne. Rast e Tirkiye dibîjtin kêşeyeke girêdayî em na ya ya Tirkiye ye. Lê ew şerê demê derbazî sinora dibî. Tu serpêçiya yasayek nîvdewletî dikey. Tu serpêçiya serweriya welatekê dî dikey. Eger bê rêkeftin tu bê di qolayiya vî welatî de welatê heye bê helwîst bît. Yanî tu zanî meremê yê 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 bi rengekî dît pişt van babeta hene. Pkk dardestek bûye û aliyetek bûye bo cêbecêkirina van cure pîlana. Em ji bîr nekin rêkeftina Şingalê jî de di navbera Herêma Kurdistanê û Bexda de pkk aliyetek bûye bo cêbecênekirina wê rêkeftinê û em zanî xelkê me yê wan devera çi nehametî de derbas bît. Layekî Bexda îdana van cure ya ya hêrişa diket. Ji layekî dî piştevaniya pkk ket bo berdewamiya vî şerî bi niyeta wê çendê ku ev şerê henê dê herêmê tûşî qeyranê dîke, dê pêgehê herêmê lawaz ke, dê kêşe cidî bo herêma Kurdistanê dirist ketin. Hizir pê çendê na neket ku distûrekê li sala 2005 hatiye nivîsîn ser binemayekê federalî û maf û deselatê di herêma Kurdistanê tê de diyar kirîne berî her demekî dî ku Iraq dê baca wê çendê detin heker helwîstekê cidî newergirîtin ku em zanîn Iraq jî ew Iraqa nûke ye ku ya mijîlî qeyran û kêşê dixwe ye, çaverê hindê nayête kirin ku bişê tiştekî bi dest vebînit helwîstekê yê herêmatiya nîvdewletî dijî Tirkiye wergirît. Tirkiye jî vî vê barodoxê di navçe bi giştî tê de derbas bît û Iraq û cîhan jî hemî ku tûşî wê qeyranê bûye ê bi delîve dibînît bo cêbecêkirina çend ecindeyekê dixwe berî ku sala 2023 bêtin û biçît danûstandineka dî li ser rêkeftina Lozanê bikete ve bizanî dê çi bi dest veînîtin. Belê dî rewş bi vî awayî ye. Birêz Bedirxan Zawîteyî çavdêrê siyasî li Duhokê. Êvareke xweş. Bi rêzî. Spas.